Behman Ehmedî ciwanekî 37 saliyê xelkê bajarê Urmiye ya Rojhilatê Kurdistanê ye ku ji ber kar çûbû Bakurê Kurdistanê. Malbata wî dibêje ku çar meh berê telefona wî wan kirin û gotiye ku ew ê vegere. Lê piştî wê telefonê tu agehî jê nehatiye wergirtin. Behmen Ehmedî xelkê devera Mirgevera Urmiyê ye û bavê çar zarokan e. Murad Ehmedî bavê Behmen dibêje ku heta niha sê caran çûye Bakurê Kurdistanê û bi rêya hikûmeta Tirkiyê li kurê xwe pirsiye lê tu bersiv wernegirtiye. Murad Ehmedî dide zanîn ku niha ji ber windabûna Behmen malbata wan di rewşeke derûniya xirab de ye û bi rêya Tora Medya ya Rûdaw daxwazê ji welatiyan li Bakurê Kurdistanê dike Her kesê ku tu agahiyek derbarê kurê wî de hebe wan agadar bike ta ku ew jî ji vê nîgeraniyê rizgar bibin. Ez bavê Behmen Ehmedî me, Behmen Ehmedî çar mang pêş nûke qesta şehrê Tirkiye kiriye bo xatira nedariyê biçî Risqekê bo piçkê dixwe û bîn tewe. Mala Behmene şehrê Urmiyê ye, bi xwe jî xaniyê wê kirê de we. Ez bi huzûra te bi xatira nedariyê çûye şehrê Tirko, kişwerê Tirko bi xwe şûl ketin kesbekî bînin. Ew mitesifane çar mang pêş nûke de zeng lê dabû gotibê ez ewe tême we, dê ewe çar mange me çi hajê nîye. Ez ma me mecbûr bika me gote qerar e bê te we çi xeber me lê nebîye pêş vi çar mangane. Ez ewa sê cara vi çar mangane bişme Turka belê mutesifane me çi netîce neînowe. Çû me hemû organê dewletî Turka de çi cewabekî hûtû nedane me. Em zor narihetiyê dane ez xwehişê li Her kesekê, her kişwerekê, her organekê xwedanê wijdanê bît, wijdana xwe bikete hakimê wê şûlê, bo me rêka Xwedê de ew kure tiştekî lê bizanîtin û netîceyekê bide te me de xwenada jî gehîte asayîşê.